Sibehê roj baş dubare silav û gilav ji navenda Radyoya Bûyerê FM. Wekî me diyar kir mêvanê me diriya xeta telefonê re Ebdulbasit Kotê Rêveberiya Giştî ya Temwînê li Herêma Cizîrê diriya xeta telefonê re niha bi şewekî zindî li gel min e. Roj baş. Roj baş, roj baş ekîba Radyoya. Bûyerê. Belê, tu dengê me dibihîze birêz Ebdulbasit. Birêz mamoste. Destpêkê birêz Ebdulbasit to bi xêr hatin bernameya me. Gelo mekanîzmeya kar û xebata we di vê rewşa hestiyar de çawa birêve diçe? Yanî bi rastî jî ez bawer im wek Radya Bûyer ji baş li karê temînên ha li nava kolana li hemî bajaran taybet jî berê Qamişlo yanî. Yanî wek temwîn sal her kes nas dikin hin û şopdarê darê darayî şopdarê firnayî şopdarê çi tiştê tê îstihlakirin ji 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 hemwelatiyên me de. Yanî ew xwe navê xwe temwîn û hîmayet mustehlikin. Ez dixwazim vê bêjim meselen di vê fetrê de hin wewlo Kurdên me, ticarên me, kesên wilo wa rewşek bi rastî jî ne her kes lê hinek wilo wa hinek mabûn yanî îstixlalek çêbû, wextkarek çêbû. Wilo ji li ser vî esasî jî temwînê vê fetrê hinkî me şedidand reqabet li ser sûkan. Komîteyên we yên çavdêriyê û şopandinê di rojê de em bijin we çend caran bigerin? Yanî mamoste ew xwe zaten bê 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 saet e. Ji eyar diketî ku taxbar rewşa Tirkiyeyê kêmekî awarteyî yanî di rewşa ku lê de xwe hema hema dikare bê kir bê dikanên Sûkê girtîne lê wek wek navçeyên derdorê Sûkê em bêjin ê ev şer ev îstixlalê dikin. Niha meselen em bêjin ji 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 seherê derdikevin hetanî ku êvar dibe. Êvar jî temû nasekinin derdikevin ser firna derdikevin ser dînî dinê yanî yanî bê bê saet e mamoste yanî Tirkiye çarê sibê derdikevin ser sûkê xwe dira jî yanî bê saet kesî mamoste. Dubare ji xwe gazin ji aliyê hevwelatiyan hene ku bi nirxan tê lîstin an ku ew tiştan buha dikirin. Ji bo vê babetê hûn çi dibêjin? Mamoste rastî me ev îro sê roj belkî çar roj me dest pê kiriye em lahê esara dadixin rojane ê ê ê zebze û xudra rojane wana dadikevin her her sibeh saet heşta dil jî belav dibe û wekî ê istihlakî jî niha ê istihlakî jî ji xwe ew jî di di texyîrê de ne bi dolar ema ev layîhe dadikevin wek temwîn li nava sûkê li nava ticara belav dikin a piştî wê em bêjin bi bi wextekê dadikeve dîsa çopînê ka ev ev xelkê dikanê îltîzam bi vê layîha temwînê kirî an na heger îltîzam kiribe xêr ele xêr e. Eger îltîzam nekiribe ji xwe temwîn qanûna wê heye, reqabeta wê ji xwe nîzamdaxiliya wê heye. Li ser vî esasî jî temwîn dişopîne û muxalefe û cezayên giran dade. Agahiyên ku bi dest me ketine Birêz Ebdulbasit li bajarê Amûdê li bazara sebzeyan ku xudra pir buhayiyek heye nexasim ku bi cumlê tê firotin. Bersiva we çi ye ji bo vê yekê? Bi rastî jî mamoste em bi xwe do li Amûdê hazir bûn. Ev agahiya ji ber hatiye rast e. Lê em bi nav hemî dikanên ên zebze û istihlakî li Amûdê do ketin. Belayî hetemînê bi wan re eliqa. Pêşiya dikana ev şair ev şair ev ev e. Bi îtîbar ew dixwazin pereyên leyreyên ku li ser madê digirin bêtirî pêda wan bi. Yanî wek ceşeekê ji tacir xwediyê dikanê ne her kes wayî teban. Hinek qismek ji wan wayî. Ê me do pir kes di Amûdê dixalifandin heta me yek ji do kesan jî tepaandiniye. Em em dişopînin mamoste û em li ser disekinin yanî. Bes yanî em çi dixwazin meselen bêjin. Niha wek min hest yanî ez ez bawer im kes niha deng guhdar dike. Me do ev reqemê temwînê neşirandine. Milet jî bi me re alîkar bin. Ev erqamana yek yek îstixlalê bike, yek rêka xwe meselen nefiroşe ew an şerê buha bide an madeyên ê ku bi serketî wek tarîx bide milet me re alîkar bin. Xwe em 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 24 saet ew xeta sax in li hemî bajaran. Ji xwe te muxalefa an ku cezakirin anî ser ziman. Tedbîrên we wê çi bin ji bo kesên ku li gorî biryara we tev negere an ku hûn ê çawa wan ceza bikin? Yanî mamoste me ji xwe me got jî me got di rêka muxalefa re cezayên qanûnî wek pere em digirin. Cara cara yekemîn me înzar kirin kes, cara duyemîn muxalefa bû, cara sêyemîn bi rastî jî heps e û dikangirtin e, teşkiyan. Biryarên we yên nû di derbarê demjimêr û saetên diyarkirî bo vekirina dikanên madeyên xwarinê çi ne? Bi rastî jî niha wek wek biryar saetên dikanayê bên tehdîdkirin yanî tehdîda wan em bêjin tam şino em bêjin heta yanî hîn tiştekî wa wilo xweşik zelal tetbîq nebûyî yanî lê wek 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 biryar wê bê stendin heta ev saetê dikanayê bê tehdîdkirin ji bo ew çûn û hatin qerebalix ecbe çênebe. Birêz Abdulbasit ji xwe we got wê lîsteyek rojane hebe bi nirxê madeyên xwarinê. Çima ew e ev biryar girtiye? Bibêjin. Mamoste ji ber ev zebze û xudra sûka sûka xudra bi taybet rojane tê îstihlakirin. Rojane mewad ji derve tên ji ser şehrê ku yanî heger bala we kişand bi ya do û ya îro nirxê bacana nirxê xiyara ne wek hev yanî xîlaf dibi yan erzantir yan bihatir yanî ji ber vê gerek rojane her sibeh dakeve. Hûn nabînin buhayiyek heye hîn jî di vê lîsteya ku we belav kiriye birêz Abdulbasit? Mamoste dizane ev niha te wetenî bi yanî cem me de meselen em bêjin yanî yê me bi meselen sûka ji erdê me ji awa me bi Bi rastî jî em karin tehekumiyê têz bikin. Ema heger ev made wek bacanên her tiştê derve tên li ser dolar tên em mecbûr in fêda tacir jî bidêne fêda xwediyê dikanê jî bidêne. Yanî herî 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 heddê kêm rastî ji bo himayet mustehlek parastina hemwelatiyên xwe em herî heddê sera kêm didin madê. Yanî niha li gorî dolar hûn tehdîd dikin rojane. Ger pê hat lîstin jî em bibêjin ji alî bazirgan. Zaten me anî ser ziman ew însan tên muhasebkirin cezakirin qanûnî ye. Belê. Gotinek dawî ji te bibihîzim birêz Abdulbasit Kûtê. Belê mamoste niha ez dixwazim bêjim xwe me berê jî anî ser ziman û ez ê dubare bikim. Xwe niha tevî bû ava bûye Mistefayî pêncemîn e. Bi rastî jî temwîn bê milet ne ne tiştek e sidqen. Yanî heger milet bi xwe ne her yek ji wan ne bi temwîn temwîn bi ser nakeve karê xwe xweşikî bike yanî bi wî rengê ku tê xwestin. Lê ku milet bi temwînê ve alîkar bin milet bi xwe bişopînin ji xeberê temwînê têxênê wê temwîn karekî baş bike û ev numarê bajara hatine belavkirin. Hemû hemwelatî bi temwînê ve alîkar bin û dîsa şexaliya min ji ticara jî digire û ji xwediyê mehelata jî her kesî digire. Hêviya em di wê hêviyê de ne ku ku em hemî kes li vê fetrê binerin bi çavekî însanî û zemîr ne ku bi çavekî ez ez hiqûqê ji pere ji xwe re qezenc bikim yan na. Yanî bêtir em wilo bi însanî li hemwelatiyê xwe binerin. Belê. Spas Birêz Abdulbasit Kûtê Rêveberê Giştî yê Temwînê li Herêma Cizîrê bi me re bû diriya xeta telefonê re. Spas ji xwe Meryem wî jî diyar kir ku piştî vê krîza ku derket ji xwe wan rojane jî ew ji xwe wekî neşreyekê lîsteyekê derdixînin ji aliyê temwînê ve û nirxan tê de tên tehdîd kirin. Îcar kesê ku li gor wê tevnegere dê bê cezakirin ji alî wan wekî Rêveberiya Temwînê. Ji xwe numereyên jî diyar kirine wekî numereyên wan wekî Rêveberiya Temwînê em ê bo guhdarê xwe ji xwe wan numereyan jî parve bikin kesên ku gilî û gazinên wan jî hebin ger we we jî tiştek wisa dît buhabûnek di nirxê kel û pelan de hûn dikarin têkiliyê bi ware bikin. Li hêviya me bin piştî vê navberê.